Maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêrdikin xwînadiyan me darişan Sêrdikin xwînadiyan me darişan Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Em xortin Medya û keywît revîn Dîn îman û xalîman her niştiman Dîn îman û xalîman Kurd û Kurdistan Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye serpê wek şîran Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Xortên tev hazır û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda. Temaşevanên hêja êvar baş bi navê xwe û navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd li Rojavayê Kurdistan her wekî dijî li Sûriye ez xêratinê bo dikim. Em hêvîdar in ku îro şev em şevek xweş bi hevdûr derbas bikin û em karibin tiştekî bi sûde bidin we. Mêvankî min ê ezîz heye lê belê berî ku ez wî pêşkêş bikim stranek vîdeo kurte vîdeok heye em dixwazin hûn lê temaşe bikin du keçikên ciwan ji Kurdistana Bakur bi navê Rojbîn û Fehîma vîdeokê pêşkêş kirinin. Em ê destpêkê lê temaşe bikin, paşre em ê herin cem mêvanê xwe û em ê pirsê xwe jê bikin. Ez hêvîdar im ku vîdeo bi dilê we be û heta wê demê jî em ê ji xwe re hinekî vê xeleka xwe parve bikin ser malpera. Ez hêvîdar im ku hûn kesên li me temaşe jî dikin, hûn jî karibin parve bikin da ku xelk baş li me temaşe bikin û sûdeyekê ji vê xelekê bibînin. Hûn û vê vîdeo heta sê deqê dî em ê li we vegerin. Mala mar kir lê lê çûnê were lê dînê lê dînê lê dînara min. Goştê me xwalê lê mişk û mara lê gewrê lê rindê lê ber mala me. Em ketin dest neyara lo dilo lo dilo hem male ber dîwara lo dilo lo lo. Em ketin dest neyara lo dilo lo dilo hem male ber dîwara lo dilo lo lo. Lêşim lêşim lêşim. Şemlê malik wêranê Şemlê lê Şemlê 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 mala bavê Şemlanê. Ay dil ay dil dilo lo te digo çi min digo alo wext derbas bû weka do heya ez heliyam lo. Ay dilê dilê xwe re tanî gelek tiştên xweş tanî min digo qey tu bi zimanî lê tu bi kurmancî nizanî min digo qey tu bi zimanî lê tu bi kurmancî nizanî. Rock-a-bye baby rock-a-bye I'm gonna rock you rock-a-bye baby don't you cry Somebody's got you rock-a-bye baby rock-a-bye I'm gonna rock you le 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 I'm gonna rock you le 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 I'm gonna rock you Ez ji wan gewran hez dikim lê esmerekê kuştima Bû mesîrê evîniyê tu kes nabêje çima Bû mesîrê evîniyê tu kes nabêje çima Nêrgisa serê çiya nêrgizê narê ciwanê Delala berxûmiya sorgulê bêrîvanê Hoy Nergis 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 Nergisê narê ciwanê Hoy Nergis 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 sorgulê bêrîvanê Hoy Nergis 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 sorgulê bêrîvanê Wa gundîno wa malîno gundîno hewar Dayka min o bêxwedîno gundîno hewar Sebira dilê min core gundîno hewar Dixwîna şehîda sore gundîno hewar Dixwîna şehîda sore gundîno hewar You love it how I move you You love it how I touch you, my one When all is said and done You believe God is a woman, my one When all is said and done You believe God is a woman Ya mina, ya mina Jîn û jiyana mina Ya mina, ya mina Jîn û jiyana mina Reyhan û sosina Gula nav baxçê mina Reyhan û sosina Gula nav baxçê mina Eve, eve, eve Ya ku dibêjim eve Eve, eve, eve Ya ku dibêjim eve Ji bîra min naçê Ne bi roj û ne bi şeve Ji bîra min naçê Ne bi roj û ne bi şeve. Belê temaşevanên hêja ez hêvîdar im ku stran bo xweş bû. Spas gelekî ji bo silavê we êvara we ji teva xweş hûn bimîn di xweşiyê de. Bêguman wek ku hûn dizanin berî du roja roja zimanê Kurdî bû. Ew jî hatibû holê nav Kurda de da ku dema ku Mîr Celal Bedirxan kovara xwe a Hewar di 15 meha Gulana 1931 de belav kiribû li Şamê xelkê xelkên guhdarî ziman û vekoler xwestin ku wê rojê bikin roja zimanê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Ez bawer im gelek cihê dî jî li Kurdistanê vê meseleyê dişopînin û dibêjin ev roj roja zimanê Kurdî ye. Belê temaşevanên hêja wek ku me got îro em ê li ser zimanê Kurdî biaxivin, li ser Seydayê Xanî biaxivin, berhemên wî, jiyana wî, felsefeya wî. Bêguman wê tiştekî gelekî hêja be dema ku em ji Doktor Nîdal Hisên mêvanê min ê ezîz ez ê bînim ser ekranê. Doktor tu bi xêr hatî. Wey ser serê min ser çavê me, mamostayê min ê hêja bavê me. Wey tu sax, wey tu sax doktorê hêja. Temaşevan hêja berî ku em dest bi pirsê xwe bikin ez hinekî kurtejiyana doktor Nîdal ji wer bêjim da ku hûn baştir wî nas bikin. Nîdal Ehmed Hisên wek ku em dizanin xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ye ji herêma Tirbespiyê ye li gundê Beyazê ji dayik bûye sala 1967. Ewî xwendina xwe ya sereke wer wekî dî jî ya bekelorya li wir li Tirbespiyê temam kiriye, qedandiye. Paşre. Çûye zanîngeha Helebê dixwest ku riyadiyat û fîzya li wir bixwîne. Lê belê timam nekir yekser çû Rûsya li wir textorî xwend. Piştî ku textorî jî xilas kir ixtîsasek 6 sala ixtîsasa xwe di pisporî di warê nexweşiyên serî de û her wek sê sala di wir dixwend û sê sala jî di warê êş û azarên di piştê de qedand. Paş jî dektora sala 2005 dektora di warê ciraheta esabiyetê wergirt. Wekî dî jî ji hobiyên dektor wek em tev dizanin hayê wî ji musîqayê li tembûrê dixe û mutezewiqê helbesta kurdî gelek helbestên xweş nivîsandinin. Ew jî ketibû bin bandora sê kesên ku guhdarî ziman dikirin yek ji wa Şakirê Xudo her wekî rehmetî Rizoyê Osê û Beşîrê Mele Sebrî. Paşre jî gelek guhê xwe da toreya klasîk ya zimanê kurdî gelekî di ser Xanî rawestiya û her wekî dî jî li ser Melayê Cezîrî û helbestên wa jî xweş şerove kir ji alî xwe ve. Doktor û nivîskar û helbestvan û tembûrvan bi gelek zimana nivîsîne, zimanê erebî û rûsî û kurdî gelek tişt li ser toreya kurdî nivîsandinin bi her sî zimanan. Carek dê dibêjim doktor tu bi xêr hatî û em hêvîdar in ku îşev ez û te em tiştekî baş pêşkêşî temaşevanên xwe bikin. Li ser serê ser çavê me teva û temaşevanê teva û vî karê wê pîroz re zor spas ji we re vî karê ku hûn dikin karekî pir pîroz e. Cihê hurmetê û rêzê ye. Wey tu sax Doktor Hêja bêguman em tev hevdû timam dikin û em hêvîdar in ku ev kanala me Peyv TV kanala rewşenbîr û nîviskarên Kurd û rojnamevanên Kurd karibe bi dengê xelkê xwe li ji dervî welat çi di warê helwestê de çi di warê tore û çanda Kurdî de. Baş e doktor wek em tev dizanin em dest bi pirsê xwe bikin. Berî du roja roja zimanê Kurdî bû wek me anî ziman xelkê me Kurd yê ku guhdarî tore û zimanê Kurdî dikin xwestin ku roja kovara Hewarê li Şamê derket bi destê Mîr Celal Bedirxan wê rojê bikin roja zimanê Kurdî. Tu karî çi bêjî derbarî vê meselê zimanê Kurdî îro ro çendî geş bûye ji dema Mîr Celal dest bi elfebaya latînî kir heta îro ro tu wek kesekî rewşenbîr û bi zimanê Kurdî mijûl dibe ji wê demê heta îro ro çendî zimanê me pêş ketiye çendî hatiye holê? Fermo. Yek jê wextê ku yek dest bi zimanê Kurdî bike divê ku yek vegerê li li jiyana Mîr Celal Bedirxan û gihaye bi çi rengî gihaye vê biryarê ku li ser ziman bisekine bi rengekî gelekî gelekî xurt ji ber ku Mîr Celal Bedirxan dibêje ji ber ku ola me Kurda û ola van dewletên miletên ku me dagirker kirina yeka misilmantiya ji vê yeka hinekê divê ku em li ser zimanê Kurdî zimanê xwe bisekinin ji ber zimanê me me yek zimanê me me yek ema di dinyayê temametî de miletê bindest gava ku zimanê xwe winda nekiribê weke hebisçiyekî bê go mifta kilîta hepsa wî nake pêre bê her wêrokê êw derkeve lê wextê ku zimanê xwe winda kir ew firset cistê wî nake diçe. Ji vê ka nake ev mesela hinekê gelekî gelekî dûdirêjî hev ser sekiniye got li berhemê Celadet Bedirxan meyzênê tê meyzênê lehî daniye di lehiyê de tê ew wînakê haziriya şoreka Kurdistanî mezin kiriye û jiyana wînakê jî tev jî jiyana tûm dayim beşdarî şoreşên Kurda bûwa û xwestiye wa wê şoreşa bike şoreşeke Kurdistanî tevayî. û di berhema wî lehî de vî tiştiya nekê xweşik dibîne. Lê bes piştî ku. Şoreşa yani Dêrsim Asyana Dêrsim ya têk têk çûwa ya ya Şêx Seîd têk çûwa ew xweşik gihaye biryarekê ku nezanî û dûrketina ziman û cidayî cidayetiya van diyalektên pevokên Kurdî problemeke pir mezin e divê ku Ev ser rabe ji ber ku şertê pêşin ji yekîtiya netewê re milet re ziman e. Ji vê kanekê ew înakê dest pê kiriya gotiye divê ku em ser ziman bisekirin û ew nivîsa wî nakê bilûra min jî ya ku hêja Ciwan Haco gotiye ew jî vî tiştî dibêje yanî ew bilûra min hewar xwe bilûre yanî li der û dinyayê tevî digerê da ku da ku zimanê Kurdî bigihênê her derî. Û meseleta meseleta hewarê meseleteke gelekî gelekî weke dibêje balkêş e ji ber gava rewşenbîrî pêşî ye di sedsalê sedsaliyê tevî de ewanakê ji alîkî ve tîpê latînî bikar anîna ji ber ku Celadet Bedirxan dîtiye nû tîpên tîpên erebî li zimanê kurdî narûnin qenc. Ewî û hevalekî xwe yekî îngilîzî bi hevdû re gotin dicivandin. Wextê ku digotin hevalî îngilîzî bi tîpên latînî dinivîsandin wî na bi erebî dinivîsandin dît ku ew na rasttir dixwênê yanî mesela mesela şêr û şîr bi erebî weke tê nivîsandin ama bi latînî ne weke tê nivîsandin. Ji vê kahnakê ser vê meselê xwe çik sekiniya. Lê bes em medresa Mîr Celadet Bedirxan em ê lê vegerin lê medresa Mîr Celadet Bedirxan koka wê nake ji ku dê tê? Koka wê nake tê ji destpêka xaniya. Destpêka xaniya. Em ê li ser xanî jî kê bisexlin. Bêguman. Spas doktor ji bo vê bersiva te. Ez dixwazim tiştekî ji temaşevanên hêja re bêjim. Dibêjin min li cîkî jî xwendiye û min bihîstî jî dibê dema ku dewleta Tirkiyê hat avakirin Kemal Atatürk xwest ji Mîr Celadet Bedirxan xwest got em ê elfebaya erebî bikin elfebayeke latînî. Dibêjin Mîr Celadet û Kemal Atatürk bi xwe li hev civiyan û ev elfebaya îro ro li Tirkiya belav dibe, destê Mîr Celadet tê de heye bi çêkirina wê zimanî, wê destnivîsê. Ku piştî wê Mîr Celadet gelkî bi hêvî bû ku Kemal Atatürk hinekî heqê Kurda bide, lê dît hat xapandin û miletê Kurd hemî xapand. Dema ku hat Şamê goya min zimanek ji vî welatî re çêkirî, min ji vî miletî re çêkirî, min elfebayek latînî çêkir. Fe çima ji xwe re çi çênakim wek zimanekî kurdî standart cîhan tev zanibin û xwendina wê jî hesan be. Rabû li Şamê elfebaya latînî ji xwe re çêkir, bi zimanê kurdî re çêkir. Yanî ew weko motîvasyona ku pêr çêbû ji ber ku wî bi Kemal Atatürk zimanê kurdî dirust kirin hat ev han jî dirust kir. Ew yani hevalkî danî malûmê ewel ew ewel min rasma belê Fener Elî bi rastî ev rast e ev heqîqeteke yani ev bo xelk zanibin û ez bawerim kesê ku li hewarê vegere û nîvsandinê Mîr Celadet bixwîne wê vê zanyariyê têd bibîne û çawa wî alîkariya Kemal Atatürk kir bi alfabaya latînî ya Tirkî Piştre hat alfabaya kurdî ya latînî damezrand li Şamê. Doktor berî em pirsê xwe li ser Seydayê Xanî bikin gelek heval nehêja silava ji bo te û min çînin û ji wer ji mer dibêjin êvar baş hêjano. Êvar baş ji wer jî temaşevan hêja. Bêguman em bi we ser bilind in û bextiyar in ku hûn me çopînin û hûn va komentarê xweş datînin. û bi taybetî kek Ebdulcebar Ebdullah Xidir Milî doskê hêjayê ew ji mer parve dike vê xelekê li ser mewqea bi taybet ji li ser mewqea malpera Roj News û Milî News. Gelekî spas kek Ebdulcebar. Em hêvîdar in tev jî kek Ridwan Necar û jî ew jî malperên wî gelek hene em hêvîdar in alîkariya me bike û ji me re belav bike li ser hin malpera da ku xelk baş temaşe bikin. Baş e doktor em ê werin yanî wek ku em gelkî serbilind in bi wa kesên xwe yî klasîk yanî çar mirovên klasîkî hêja li cem me Kurda henin bi rastî em bi wa serbilind in. Em dest pê bikin ji Elî Herîrî û heta Melayê Cezîrî û Feqê Teyran û paşrê Ehmedê Xanî. Gelek ji me yanî ew zanyariyên mezin gelek ser wa tune nin. Lê belê çend pertûkin biçûk henin yek zanyariyê xwe ji wir dibe. Îro re em ê ser jiyana Ehmedê Xanî biaxivin. Em ê li ser Seydayê Ehmedê Xanî. Ehmedê Xanî kî ye? Li çi herêmê ji dayikê bûye? Li ku xwedî bûye? Li ku mezin bûye? Ehmedê Xanî kî ye bi gelemperî? Çi zanyariyê te ser hene em dixwazin te ji temaşevanên me yê hêjar bêje. Fermo. Berî hemû tiştî em zor spasiya hemû kesê beşdar dibin û ê ne beşdar jî dibin. Ê ku silava li me dikin ê silava li me nakin jî. Em silava li teva dikin û hêvî dikin ku weke dibêje di xidmeta wa de bin. Helbet te behsa te behsa va helbestvanê Kurdan kirî ê ku Kurdî nivîsandî di wê di wê demê de di wê demê de di dema gurbûna Îslamê de dema gurbûna Îslamê de û belavbûna Quranê û weke dibêje gurbûna Quranê ya ku ketiye ketiye hemû warê jiyana jiyana miletê mileta de yên ku Kurdî nivîsand şoreşeke mezin e. Yên ku Kurdî nivîsand şoreşeke mezin e yanî gelek dibêjin nû çima Melayê Cezîrî behsa azadiya welat nekir nizanim çawa nekir va çalo nekir nivîsandina wî nake bi Kurdî ew nake helwesteke ji bo xwenas xwenaskirina miletê Kurd e. Helbet ev kesê ku te behsa wan nake kirî ev nake gelekî gelekî bandora wan nake ser xanî heye. Berî ku em dest bi jiyana xanî bikin ez dixwazim gotineka ya rohilatnasên gelekî bi nav û deng Orbîlî bêjim ku dibêje ku te sê nava bêjê di di 100 saliyê çûyî de yên ku yên ku derdê miletê xwe anîna di helbestê xwe de dane xuyakirin yên ku roleke gelekî gelekî wek pêşveçûyî ji bo guhertina civakê kirina dikarê sê nava bêjê navê di du jê dibêje Ehmedê Xanî Kurdiya dibêje Ferdosî ê Îranê ya û Şûta Restevêlî ê Georgia ya û Xaniyê Kurdiya Ehmedê Xanî ya. Ji vê kanakê cihê Xanî di cîhanê de ji sefê pêşî ya. Di dikarê Xanî deynê ser sewiya Tolstoy, dikarê Xanî deynê ser sewiya Dostoyevskî van van ê herî bi pêş de yanî di nivîskarê herî pêş de. Belê. Xanî navê wî nake bi xwe Ehmeda kurê Elyas paşnavê wî nake Xanî ji gundê wî tê. Ew gundê wî nake navê Xana ji wê derê ew paşnav tê. Eşîra wî jî ke Xaniyana. Bes ew ekîd ne ji eşîrê ji ber ku ku ji Xaniyan ba wî bê Xaniyanî yanî ji vê ka nake xwe ku dibêjin Xanî bêhtir ji gund e û dibêjin navê diya wî jî ke Xanê ye. Yani ji hema aliya ve Xanî hatiye Behsa Beyazîdê dikim. Beyazîdê çi mesela wê ye Seyda? Bes Beyazîd ev nake cihê ku lê çêbûwa Xanî. Li li Çolemêrgê Hekarî ya ku îro tê tê naskirin Hekarî gundê Xanî de navê gundê Xanî ya nêzîkî Beyazîdê ye ew ew nake ew naş dayik bûwa û helbet bavê wî nake Elyasa kurê Ristema ji eşîra Xaniyan e yanî. Sala ku çêbûyî kes pê nizane kuca kuja sala lê bes di helbesta wî de ya ku dibêje lewra ku dema ji xeybê fek bû tarîx 1061 bû tê xuyakirin ku sala ku çêbûyî sala 1061 hicrî ya yani ya ya mîladî dibê 1605 yan jî key 651 li gor heyvê heyva gotê de çêbûye yani. Ev ev vê de û ya mesela cihê yani malbata xanî malbateke ne ne dewlemend e lê bes malbateke malbateke ilmî ye malbateke şêx in û dibêjin ku kalkê wî nake bi xwe êzîdî ne yanî. Êzîdî ne û şêxê Êzîdiya ne. Ne Müslüman bûne. Ne Müslüman bûne. Ew jî delmê xwe de pir xurt in. Yani delmê xwe de pir xurt in. Yani rewşenbîrên rewşenbîrên cihin piştî ku Müslüman bû bo şêxê Müslüman e jî vêca. Û ew jî şêwirdarê şêwirdarê mîr e yani. Şêwirdarê mîr e û helbet Di wê malbatê de mezin bû, nêzîkî zanînê, nêzîkî helbestê, nêzîkî olê, nêzîkî dîn. Di wê helbestê de di wê malbatê de xanî mezin bû û navê mîr dibêjin Mihemed Pêbalî bû. Ew ew nakê dibêjin mirovatiyek jî kir navbeyna wî û û bavê bavê xanî de heye birayê xanî mezin Mela Qasim bêje zavayê zavayê mîr bû yanî. Belê. Lê bêjin ji ket bêje dema dawî de dawiya mîr de hinekî dilmayî neqeba de çê bûbû hinekî dûrî xwe kir lê bes ew şêwerdarî piştî mirina bavê wî nake da birayê wî mezin û xanî ji kel cem birayê xwe mezin mezin bûwa. Yani piştî piştî bavê xwe cem birayê xwe mezin mezin bûwa. Divê divê demê de li te li vê sala meyzênê saleke gelekî gelekî dijwar in wextekî û demeke gelekî gelekî dijwar e ji miletê Kurd re. Ji ber ku Ew herêma me, herêma Kurdistan temametî navê nake bi îngilîzî xistina buffer zone, buffer zone yanî mentiqet temas, di wê dê de her dûn împeratoriyê herî mezin ê împeratoriya Osmanlî, Osmanî yan jî ya ya Sefewî şerê hevdû şerê hevdû dikirin û wan împeratoriya wan împeratoriya hidûd sinûr neqeba wa de nebûn yanî her wê wê derbasî viya li Kurdistanê bê heta weqa îmaratê Kurdî bixê distê xwe de pişta ewê dî derbas bibin di sedê sala yanî demeke divirê ji hev Kurdistan di wê di wê heçqandin û û û xwîna şer ji her du aliya va ji her du aliya de ba de bû yanî ji vê yeka hinakê hemê pêşketinên aborî ê sînaî ê di dwarê xwedîkirina dewaran yan jî ke zîraetê wa de hemikî di vî şerî de têk diçû. Di wextê şer de mirov xaniya ava nake, mirov tişta çê nake bes bi nanê xwe zarokê xwe wa wa pûnijê difikire yanî. Doktor belê belê. Doktor ji kerema te Kerema te re xemna ki pirsek min heye. Eyn derbarê jiyana wî ye. Dibêjin Seydayê Xanî di dema xwe de çûye gelek welatên mezin wek Stenbolê, Şamê, Giyayê Misrê. Gelo ew imkaniyat li cem wî hebûn? Yanî tu dibêjî malek malbatek belengaz bû, feqîr bû. Yanî ew bi çi rengî çûye wa dera? Çûye Stenbolê an çûye Misrê an çûye Şamê? Yek jê Xanî dest pê kiriye xwendina xwe xwendina xwe weke xwendina hemû zarokên zarokên maleke maleke nêzîkî ilm û dîn û anakê kiriye çûwa çûwa camiya ber destê mala çûwa kutaba feqîtî kiriye û ev tişt xwendiya. Malbata Xanî Malbata Xanî malbateke nêzîkî mîr e, ne malbateke dolemend e, ne malbateke bi pera ve girêdayî ye, malbateke bi ilm ve girêdayî ye, bi zanîstiyê ve girêdayî ye. Ev derfeta derfeta ku bigerê ku bigerê û bixwînê tim û daîm li pêşiya Xanî heye. Ji vê kahnakê Xanî geraya geraya pir geraya çûwa gihaya Astana gihaya weke te behs kirî gihaya Stenbolê û di wê dê de di wê dê de gelekî gelekî ji ber ku Xanî dest pê kiriye zimanên dî xwendiye ji çûçkaya xwe ve ji çûçkaya xwe ve ji 14 sala xwe ve ew ketiye bin bandora Herîrî û Cezîrî wa de û wînakê derdê miletê xwe daye milê xwe û xwestiye ku tiştekî bike tim û dayim xwestiye ku ku vê vê rewşa ku min ha behs kirî wê çawa miletê Kurd jê xilas ke ev derd daye pêşiya xwe ev ev nake. Destpêka derketina fikrê netewî ya. Fikrê netewî ê Kurdî destpêka derketina fikrê netewî Kurdî bi destpêka Xanî re ya. Di helbestê Xanî re derketiya. Ji vê ka nake ew wextê ku ew nake derbasî diçê va va welata helbet wa zimana jî zanê zimanê erebî zanê zimanê tirkî zanê zimanê farisî zanê ser gelekî gelekî ser Celaleddîn Rûmî û ser meseleta eşqê û felsefa qewaid el-eşq û felsefa îslamê yan ne ya ku hatiye necirandin li gor bercewendiyên dewleta Osmanlî û dewleta dewletên îslamî, dewleta Sefewî yan dewleta Ebbasî li gor wê nake îslam hatiye necirandin, li gor wê nake feqîhtî û melatî û ayetê Quranê têne xwendin. Ev nake li hember vê li hember vê derketiye Xanî. Em ê niha yeko em ê niha ku yeko yeko helbestê wî nake bêjin, em ê bêjin çawa em bigihane vê biryarê. Yani wextê ku Baş doktor ji kerema te re yani pirsek balekî dikişîne dema ku yek diriçe welatin dîtir bêguman gerek zanibe ziman dîtir. Gelo Seydayê Xanî çend zimana diaxivî yanî çend zimana dizanîbû wexta çûye Stenbol, çûye Misir, bêguman çûye Şamê gerek zanibe zimanê Erebî. Gelo zimanê Erebî dizanîbû? Zimanê Erebî destpêkê dizanîbû ji ber ku ji şeş saliya xwe heta 11 saliya xwe ew îna Quran xitim kiriya. Yani ew ewna Erebî her zanê lê bes Xanî dest pê kiriye gotiya ji bo xidmeta Kurdiyetê divê ku em zimanên dî fêr bibin û divê ku em jî yani di di nûbihara biçûka de em ê gom ser bê biştexilin. Derbarî wê heye belê. Pirsek me derbarî buhara biçûka heye. Ha divê divê de behsa vê nake fikê em ê ser bisekinin wextê ku em bigihinê de bilî Kurdî bilî Kurdî û Erebî çi zanîbû zimanên dî zanîbû? Tirkî zanîbû Farsî zanîbû. Tirkî û Farsî her duka jî zanîbû û her duka jî bi her bi her du bi her çara zimana jî ew ê helbest nivîsandiya. Yani her çar ziman jî ki gelekî gelekî xweşik zanê. Helbestê zimanê bi zimanê Farsî û Tirkî hene tu dibêjî. Helbestê wî zimanê Farsî û Tirkî jî hene û kitêbê wî nake kitêbê wî nake hene ê ku winda bûna ji ber ku em em ev ev meseleta medresa ku çêkirî medresa ku çêkirî Belê. Li hember li hember xanî sekinîna em ê ser vê meseleyê bisekinin ji ber ku navê medresayê medresa sor bû ne ez bawerim. Ha medresa sor a medresa sor ew li Beyazîtê ya. Heta na heye tu bê wilo heta na heye tirba wî jî li wê derê ya. Aha tirba wî jî li wir e. Tirbayî mezara tirbayî li wê derê ya. Belê em ê inkî wilo bi hevedankê vek Doktor hinek geleka ji me nivîsan silav û rêz ji bo teva Kek Murad Kurmancî dibêje ew zanyariya ku min got dibê ne gelkî durist e ji ber dijminatîk di navbera Kemal Atatürk û Mîr Celal Bedirxan hebû. Bêguman keko ez ev zanyarî min ne cem xwe aniye, min ne ji bêrîka xwe aniye, min ne çêkiriye. Min xwendiye, ez bawer im di hewarê de heye. Di hewarê de Mîr Celal divê dibêje û min têkilî wê demê dema wexta Kemal Atatürk dewleta xwe ave kir an Cemhûriye Tirkiye yanî ave kir dîsa jî alîkar ji hemî kesên hawîrdora xwe mîrê hawîrdora xwe xwest bi taybetî jê Kurda xwest. Wî dizanîbû Mîr Celal çendî zîrek e. Yanî ev zanyariya ku ez dibêjim yanî muekked e. Yani rast e ne ji ber xwe ve ye. Kes ji ber xwe tiştekî nabêje. Ewî alîkar bû bi Kemal Atatürk bi ev elfebaya ya latînî bo Tirka danî û paşir jî hat elfebaya Kurdî ya latînî ji bo me danî ji bo me Kurda danî. Ez bawer im ku tu here hewarê bixwîne tê vê zanyariyê tê bibîne. Her wekî din jî hevalê me gelek henin, hevalkî me yê hêja heye, helbestvanekî me navê Elî Mulle Nesan, silav û rêz bo wî ne, hevalkî me yê dostkî me yê bi zimanê erebî gelekî xweşik nivîsîne û gelek babetên wî jî ser zimanê kurdî nin, silav û rêz bo te kek Elî. صحيح عم تكتب بالعربي بس كنا نتمنى تكتبها بالكردي مشان الغير يفهموها كمان. Em hêvîdar in yanî bêguman tiştê ku tu nivîsîne cihê rêzeyê kek Elî em hêvîdar in ku pêşerojê hemî berhemê te jî bibin kurdî wê tiştekî gelekî hêja be. Hevalê me Silêman Omer hemî kesên dostên ezîz Mihemed. Tervendî dostkî ezîz e wî jî silav û rêz ji bo wî hene ji bo hemî kesên ku ji me re dinivîsînin bêguman cihê rêzê nin ji bo me teva va xwişkabûniya Cigerxwîn jê hatiye Mihemed heme Koçer hatiye Rojîn Geddo hunermenda me yê hêja hemî dostin ezîz in em hêvîdar in ku îşev hûn bi me re bin û hûn sodeyekê ji vê xeleka me bibînin û Doktor Nîdal bi rastî dewlemend bi wa zanyariyên xwe derbarî Seydayê Xanî. Her wekî dijî hevalê me yî kevn û nû Ebdulxenî Leylê silav û rêz bo te kek Ebdulxenî em hêvîdar in ku rojkê careke dî tu vegere Peyv TV û tu programê xwe berdewam bike. Her wekî Ridwan Jaro silav û rêz û gelekî spas kek Ridwan ku te ev xelek gelekî parve kir li ser malpera em hêvîdar in ku xelkê me sûdeyekê jê bigirin. Her wekî dî jî silav û rêz bo kek Mihemed Elî. Doktorê hêja em ê vegerin ser Seydayê Xanî û em ê li ser biaxivin. Te got bi gelek zimana dinivîsand û gelek berhemê wî hene. Em ê werin ser berhema wî herî ya herî balkêş Mem û Zîn. Ez karim tiştekî ji birayê xwe re bêjim. Min berî 15 20 sala teqrîben min vekolînek çêkir li ser Mem û Zîn. Min çîrokek bihîstibû ji pîrejinekê fileh li herêma me li Qamişlo. Jin pîrejin bû bi rastî temenê wê gelekî mezin bû. Got ez ê ji te re çîroka Memê Alan û Sitiya Zîn bêjim. Min hemî ji devê wê wergirt û min nivîsand. Dema min da ber Memozîna Seydayê Xanî hin xalin hebûn cuda bûn ji hev. Gelo çi zanyariya te li ser vê meselê heye? Teksta Memozîn bi gelek awa hatiye gotin, Memozîn ji ku hatiye, Seydayê Xanî Memozîn bi çi rengî nivîsandiye? Xwezka tu behsa vê meselê ji me re bike. Fermo. Berî ku em behsa vê meselê bikin, em ê bêjin ino Xanî ji çardesaliya xwe dest bi nivîsandina dest bi nivîsandina helbestê kiriye û wînakê ev çîroka Mem û Zîn hilbijartiye ji destpêkê ve. Çîroka ya ku tu behs dike ya Memê Ala ev nakê çîroka çîrokeke gelekî bi nav û deng e û li li her derê Kurdistanê dihate gotin bi gelek renga. Bi gelek renga yani mesela jaba behs dike dibêje me lev civan heta bîsta me lev civan pişta îdê hew civan ê ne weke hev. Li her derekî bi rengekî dihate gotin û ya yan yani me vê alacikê hatibû weke dibêje standina ji çîroka Melek Qemer Zeman ya Şehrezad ibn Melek Şehreman yani. Wê çîroka Memûzî Xanî. Vêca Xanî Xanî ev bingeha bingeha vê nêzîkayiya vê vê çîrokê dest pê kiriya ew nakê necirandiya li gor li gor rewşa Kurda ew na dûrî fantaziyetê kiriya dûrî meseleta cina kiriye ku cin zînê bên ji memora û şevekê cem mêlê û vegerê hin vîskê xwe biguherin yani dev ji meseletê fantaziyetê û vat şanekê berdaye aniya rehekî jiyanî dayê de kurdîtî dayê de ew rihê go girêdaye bi urf û adetê miletê Kurd ve. Her du urf û adetê miletê Kurd re ji bedla ku cin wênakê bên cem cem mem nawala li Newrozê cilê kurika û keçika lev dikin û gundgişê xwe wekdî diguherin li Newrozê diguherin. De dest pê ev rengê ku çîrok ava kiriya lê lê zêde kiriye di meseleta qemer zeman wa de di hijê kirintina yek diçê serî yek naçê serî û nû bikeve weke vece deynê ber hevdû ev ev tişt wa de nîne xanî ev rengê henakê daye meselê temametî rengekî kurdî bi edebiyeteke gelekî gelekî bilind ava kiriye ev çîroka henakê û heme heme tiştê ku xwestine ji bo avakirina çîrokê heta di dema îro de di sewiya herî bilind de hatiye hatiye pêkanîn. Ji vê ka ji vê kana jî ji Memûzîn. Hatiye wergerandin pirtirên zimana hê hê sedê sala berî ve hatiye hatiye civandin û wergerandina Frensî, Rûsî, Erebî, Tirkî hatiye werder em ê ser wana yekê jî kêm bisekirin yanî. Doktor ji kerema te mesela wergerandinê yanî bi rastî dema ku yek teksta Mihemed Şêx Mihemed Seîd Ramadan Botî dixwîne Memozîn ew ew çîrokerê wergerandî zimanê erebî û baş yanî ji bo ku ereb jî tûrasê an jî destanên kurdî bixwînin melhemê kurdî bixwînin lê belê ji rihê wê netewî derxistî yê kirî be ku çîrokek evînî keçek hiş xortekî dike û hew ne zêdetir belkî ni kosfekî cemalî dide Kurdistan na li Kurdistanê zaten yani gotina Kurdistan jî belkî tê tune be di wê tekstayê erebî tu tu bi çi rengî wê vê meselê dinirxîne? Helbet yek jê ew ew temametî êgo wergerandina yani java jê derxa êgo wergerandina dîbaca dîbaca Memozînê Memozîn ne wergerandina ewa nakê xistine çîrok ema bihabûna Memozîn felsefa Xanî hemî di dîbacê de ye dê pêşgotinê de ye Dua çend pelê ku pêşgotinê de ev felsefa Xanî temametî hatiye hatiye nivîsandin. Wextê ku dibêje yani ew wilo dibêje dibê şerha xemê şerha xema dil bikim fezana zîn û memê bikim behana nexmê nexma wê li perdê derînim zîn û mem ji nû ve vejînim. Yani dibêje ku ev çîroka henakê aniya min xistiye weke sebebek weke tiştek ji xwe re belê Ma nek ji xwe re da ez vê derdê derde derdê dilê xwe de derxim. Ew derdê ku me behs kirî rewşa welatê wî ya. Ev çawa Kurd çawa Kurd derîba vê herba henakê didin, çawa xwîna Kurda tê rijandin timametî. Divê divê xwestiye vî tiştî bêjê. Xwestiye vî tiştî bêjê ev dîbaca ku çêkiriye li pêşiya pêşiya Memo Memozîn di li gor sewiya kitêba Şotarstevêlî ye yanî kitêba Şotarstevêlî ya ku zêdeyî sed zimanî hatiye hatiye belakirin hatiye wergerandin lê bes mixabin xwediyê xanî tune ne heta weke îro miletê Kurd xanî nas nekiriye weke ku xanî miletê Kurd nas kiriye weke ku xanî rê dane pêşiya miletê Kurd miletê Kurd piştî 300 salî hê wilo xanî nas nekiriye. Di dîbaca yanî divê ku yek ser ser dîbaca wî bisekinê ka vî însanî henakê çi gotiye, çi xwestiye bêje, çi rengî gotiye, çi kiriye. Yanî ev ev pirsê herî herî giring in ê ku cihê xanî di cîhanê de çêdikin û cihê xanî jî ke di di civaka Kurd de çêdikin. Belê, belê Doktor Hevalkî hêja navî Camo Abdurrahman dibêje dibê ez çûmim ser gora Seydayê Xanî li Beyazîdê li Cezîra Bota û navê medresa wî Qurmizî ye ne sor e. Gelkî ne derdê yani eger qurmizî bi wela sor bi besê me tiştê ku me xwendî me xwendî medresa sor digotin jê re. Ya peki mi qurmizî qurmizî Tirkî ya. Yani qurmizî yani sor e Tirkî. Wa ez vê nizanim. Hevalê me bes bes gora wergerandiye Tirkî û xelas. De baş e. Tu zanê doktor min tiştin bihîstin mesela bingeha Memozîn dibêjin heta Shakespeare dema ku Romeo û Juliet nivîsand dibe ku tiştekî wiha bihîstibe û li ser ava kiribe û kiribe fantasî û bi wî rengê xwe danîbe. Yani ew trajedya di hundirê Memozîn û di Romeo Juliet ji şerqê aniye. Gelek nivîskarê xerbê yanî an jî rojava gelek tore û çanda ye ku li Rojhilata Navîn hebû ji xwe birinin û bi rengekî xwe bi rengê xwe nivîsandin û fantasiya xwe berdane ser. Çendî ev rast e? Xwedê nivîseke hêja Şakirê Xido heye vê gotinê dibêje yanî vê gotinê dibêje goz neşaştim hewtê bîra me dibê hema ser navê Tolstoy jî dike gotiye yan ser navê nivîse nivîskarekî Kurda got nivîskarekî Rosayî mezin gotiye avakirina çîrokê yeka lê lê ya xanî dîsa dîsa ferehtir e avakirina çîrokê Yani di hindir wê di hindir wê Shakespeare Romeo û Juliet re di eşîrê şer dikin. Lê. Lê bes di wê xanî de di qeba xêr û şer de ya, di qeba di qeba fesadiyê û û û şer de ev problema hinakê dest pê dike çê çê dibe. Ya dî wextê ku dawiya wan nake her du jî ke mesela qurban dibin her du jî ke nake yani hejekirina wan nake naçê serî li cem xanî li cem xanî jiyaneke piştî jiyanê heye li li wê dinyayê dikêne hev û di vê tê de jî ke mesela di dê xuyakirin jî ke çiqasî xanî nêzîkî ola êzîdiyetê êzîdiyet û zerdeştîzmê ye. Doktor ew pirsek me derbarê wê heye zê bêm wê bes berî got berî got her ez xwazim bersiva tehsa dawî bidim vê de ji ber ku Shakespeare bi zimanê îngilîzî hatiye belakirin hatiye belakirin û gelekî gelekî lê bûne xwedî. Yani ev mesela ev nake bêqudoşiya miletê Kurd e. Ji ber ku ev jî ev jî ke dîsa me divegerêne xanî dibêje şertê pêşî ji serfiraziya mileta re dewlet e. Avakirina dewletê ye. Em karîn ser em ê ser wê jî ke bisekinin yanî. Bêguman bêguman. Ji ber ku dewleta me tune ye hunera me hemû tiştê me hatiye hatiye weke dibêje nav linga hatiye nav linga. Yani kesekî weke Saîd Yûsif hezar hezar yani cihekî cihekî gelekî gelekî bilind e dwarê muzîk û helbest û hemû warê de îro ro ka dinyayê de kî Saîd Yûsif nas dike Saîd Yûsif Saîd Yûsif lazim e werê werê naskirin weke her her helbestvanekî herî mezin dinyayê de di ji ji awazê xwe û ji hemû tiştê xwe xanî jî xanî wilo ye xanî bixabin weke dibêje ser zimanê miletekî şikestiye. Ji vê yeka henakê hunera wî û nivîsê wî jî ke heme windan e. Belê spas doktor. Gelek hevalên hêja dîsa komentarê xwe dinivîsînin. Silav û rêz bo we teva. Egîd Xelef hevalkî me yê hêjayê bi zimanê Kurdî mijûl dibe, dibe babetek gelekî giring e. Ev a ku hûn ser diaxivin, bêguman mesela Seydayê Xanî û çîroka Mem û Zîn ku em ser biaxivin, ew zêdî xelekekê jê lazim e û zêdî kesekî mêvan kare bi her yek jî nêrîne xwe yî cuda cuda li ser bêje. Her wekî dijî ke hevalê me Ferhat Dirê'î tiştekî balkêş dibêje, dibê helbestvanê me yê Xanî bi zimanê erebî nivîsandiye, bi yani mebesta min komentara bi zimanê erebî yê dibê gelek wêşeyên bi zimanê erebî û farisî di berhemê wî de hebûn ev jî delaleteke mebesteke ku zengîn bû helbestvanê me bi diwarê zimanê xwe de. Gelek hevalên hêja ew jî komentarê xwe nivîsan hevalek hebû Riyad ez bawerim Riyad Botan dibê mumkin esel dixwaze pirsekê bike me jêr got fermo kari pirsa xwe bêje û hevalê me Cemo hîn jî musir dibê di nav Kurdê me yê bakur ji ew bi xwe jî dibêjin Tirkî dibê mamoste el maruf leda ekra Tirkiye bê qurmizî. Temam ez benî gelkî ne derdê qurmizî bi sor dîsa me got yanî ew komentarek di jî nivîsandiye em hez dikin vê jî bixwînin bi efwen doktor û ker li marûf beyna kira Tirkiye bê isim medres qurmizî her wekî di jî Murad Kurmancî dibê gotin Celadetî ji Tirkan re elfebaya latînî Tirkî çêkiriye şaş e bi vî şeklî şaş e. Temam ez benî Murad Kurmancî beriyan em bersiva te da te heger hewar îro ro tiştek gelekî balkêş heye ez ê vê bêjim. Ferhat Cewherî nivîskarkî me yê hêjayê Kurdê Bakur e hewara Mîr Celadet hemî berhev kiriye û du cildên baş çap kirin çapek nû taze. Ez bawerim wê bigihê Bakurê Kurdistanê jî. Kek Murad ez şîretekî li birayê xwe yê ezîz dikim got Mîr Celadet bixwîne ev zanyariya ku min got di wê berhema hewarê de heye tê karibe bigihê wê qenaetê nû ne şaş e gotin ne şaş e gotin rast e. Riyad Botan pirsekê dike doktor em ê hinkî pirsê temaşevanan jî ber bi çav bisînin û em ê pirsê xwe jî di ber de bikin. Dibêjim şû l fayde bi bey'il kutub ve kitabet şu'r wel qasaid îza leyse bi xidmet التنوي النتوي النتوي بخدمة النتوي وأين النتوي ولكم تحياتنا. Bêguman em ê werin ser mesela netewî li cem Seydayê Xanî wê ew doktor hêja wê ji me re baş. Şerove bike. Her wekî dî jî Mihemed Hem Koçer dibê di felsefa wî de warê olî ne di asteke armanciyê de ye an jî kurmanciyê de ye belkî ko ji bîra kiriye lê wî li gorî çend demên hinekî qala ol kiriye. Ango mebesta xanî ya serete bi baweriya min û ya giring derxistina ramana netewî ye. Doktor divê hayte ji va gotinê ku ez dixwînim hebe paşre ji bo pirsa felsefeya Seydayê Xanî em li ser jî rawestin. Em dê çawa em dê çawaniya rewşa birêz Konê Reş bipirsin. Em ê dê çawaniya rewşa ji birêz Konê Reş Ez benî Murad Kurmancî Konê Reş doskê me yê ezîz e. Wî gelekî li ser jiyana Mîr Celadet rawestiye û pertûk ser çêkirinin. Ez bawer im ew ew zanyarî wê li cem wî hebe dikare jê hege dostê te bi dikare jê bipirse. Gelî camêra pirsê we gelek xweş in, hêjan in. Em ê pirsê xwe destpêkê ji dektor bikin. Em ê jê xilas bin paşre em ê li pirsê we jî vegerin û em ê ber bi çav bistînin. Ridwan Can dibêje Exî Riyad el-Kitabe bil-Luga el-Kurdiye min el-Daruriyat li-Hifaz ala Turas wal Luga el-Kurdiye. Bêguman mebesta yek bi nivîsandina zimanê kurdî binivîsîne ew ji bo ku tu kultura xwe, kelepora xwe biparêze û her wekî dî jî zimanê xwe yê kurdî. Doktorê ezîz Doktor Nîdal em ê vê pirsê bikin felsefaya Xanî çi ye û çendî peywendiyên wê bi êş û azarên miletê kurd re henin? Nerîna Xanî di çareserkirinê de çi bû? Gelo di felsefa wî de bû, di berhemê wî de bûn? Ez hêvîdar im ku tu bi gelemperî ser vê meselê biaxivi. Fermo. Yek jê di dîbaja Memo û Zîn de sê parçe hene. Dîbac weke dibêje ya yekem duwe ya siya ya pêşî ser ser Xwedê Teala ye û sîfatê Xwedê Teala ye bi temametî. Em karin ser wê nakin ha bê bêlne dawî ya di duwa ser cihê pêxembera û û şefaeta ji bo pêxember û temametî ser Mustafa ye ser pêxembera lê bes ya sisiya ev rewşa netewî ya miletê wî nake didê xuyakirin. Divê divê dê de ev giranbûna me divê dê de ji ber ku divê dê de felsefa xanî ya civakî ya net ya ku hêja niza nebî min ji bîr kir behs kir Di wê de derketiye. Wextê ku dest pê dike dibêje ez mame di hikmeta Xwedê de kurmancî di dewleta dinê de aye bi çi wecihî mane mehrûm bil cumle ji bo çi bûne mehkûm. Her mêrekî wan bi bezlê Hatim her mîrekî wan bi rezmê Rustem. Yanî vê dê de mênê ecêbmayî dibêje dibêje ino ça çima wilo li me hatiye ev çi rewşa em tê de dijîn yanî dibêje dibe dibêje ev qulzim û rûm û behr û tacîk hindî ku bikin xurûc û tehrîk kurmancî dibin bixûn milettex wan jêk vedikin mîsalê berzex ev şerê ku çê dibe ev şerê ku çê dibe rûm tirk e û tacîk firs e. Ev şerê ku çê dibe di navbeyna dewleta Osmanî û dewleta Sefewî de xwîna wê nake Kurd didin ser erdê Kurda ya. Xwîn bê Kurd bi xwîn dibin mulettex. Yanî derîba vî tiştê nake Kurd didin him bi xwîna xwe û him bi hemû warê jiyana xwe derîba vê herba vê şerê henakê didin. Belê. Îmaratên Kurda ê ku ji roja roj ve veqetayî bûn yanî çi çi kesê ku hatibana ser hikim îmarat ji xwe re qebûl dikirin yanî weka weke dibêje nû bin sehawa da. Lê bes gava ku Sefewî derbas dibûn wê va îmarata teva tevlî xwe kin wê ji wanakê mirova bin da şerê Osmaniya bikin Osmanî wê derbas bin wê Kurda bin şerê Sefewiya bikin Kurd şerê Kurda dike û welatê Kurda welatê Kurda tê wêrankirin. Ji vê kanakê wextê Diya Sultan jêr dibêje. Dibê tu çiye tu dirazê heta saet 11 12 heta ro nîro li mêja nîro ya û hê dirazdaye dibê ya dê netirsa dibê sinûrekî ji goşt û û hestû û xwînê ya kur ê Kurda min çêkiriya li qeba xwe û û û Farisa da. Dibêje heta wî sinûrî derbas kin tiştekî gelekî gelekî zehmet e. Kurd derîba vê wî şerê henakê didan. Ji vê kanakê dibêje Kurd Doktor Eşê xweş te ji komentara neyên dûra mêştir bixwînin. Tamam tamam. Em datînin ser ekranê ji bo xelk jî ji xwe lê binerim temaşe bikin. Belê. Tamam. Dibêje bifikir bifikir ji Ereb heya Gurcan. Ew xwe bifikir heya niha jî gelek cihê Kurdistana Tirkiye û Kurdistana Îranê bifikir yanî meyzêna temaşe ke yanî na ne bifikir yanî yanî biponije. Ya meyzêna bifikir ji Ereb heya bi va Gurcan. Kurmanc bûye şubhê bircan. Bûne weke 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 kêlika weke kêlika. Ev Rûm û Ecem bi wan hisar in. Rûm û Ecem, Tirk û Faris li pişt wan e. Li pişt wan e weke dibêje parastî ne. Her kurmanc hemû li çar kenar in. Kurmancin êgo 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 li pêşiya gulane û û xwîna hatiye rijandin. Her du terefan qebîlê kurmanc bo tîrê qeder kirina armanc. Her du tirka û firsa kurmanc xistine ji bo xistine ku derîba vî şerê henakê bidin û weke dibêje armanca ji qederê re ji felekê re felek ser serê wan nake hatiye gerandin. Lê kurd hingî şecaetê xeyûr in divê hingî şecaetê xeyûr in ew çendî ji minnetê nefûr in. Di vê dê de ev nakê psîkolojiya nefsiyeta civakê derdixê xanê. Ev jî kêfişekî gelekî gelekî balkêş e. Nivîskarekî Rûsa ser vê meseleyê nivîsandiye. Min xwe xwendiye nivîsayî nake yanî. Dibêje ev nefsiyeta millet dibêje her miletekî her miletekî tiştine xerektereke wa heye adat ne wa hene. Yani li cem Ereba tiştine ne li cem va hene cem va cem va hene. Ev cem Kurda dibêje bê Kurd yek yani hingî mêra dibêje mesela got 20 ji wer neme Ez nabêjim mamosta bavê mamî wer alî min ket kurdî. Ez bêjim ez boy ku siba mineta li min nekê nebêje wela wextê li tetan gihata te çekirî na. Dibêje ev xîret ev xîret û elûwa himmet bû manayê hemlê barê minnet. Ji boy ku minnet minnet qebûl nekê ev tiştê henakê çêbû. Belê. Doktor doktor kere ji kerema te re. Te dengê min dike. Yani mebesta te ji felsefa wî yani ew felsefa wî di warê ziman de hat xuya kirin ewî dît di warê ziman di yek kare bigihê netewa xwe kare bigihê jiyana xwe ji bo Kurda gelo girêdanek di navbera felsefa wî û ziman de heye. Erê ez dixwazim pêşî bingehê ji vê meseleyê re çêkim. Belê. Bingehê ji vê meseleyê çêkim de ez bêjim yani çi çi dîtiye xanî çi dîtiye ji bo ku ji vê miletê xwe ji vê rewşê xilas ke. Ji vê ka nake ew em karin ser re biqevêzin ji bo xatirê te xem nake. Yani ew xwe ew xwe divê de dibêje bersivê didê dibê ez ê kurt xwênin vê na dibire me çine bersiva te. Dibê Bê lew pêk va hem tev bê bê îtîfaq in, dayim bi temerrud û şîqaq in. Ne, Kurd tim û dayim nikare lev bikin. Kurd hikmê Kurda qebûl nake. Kurd hikmê ne Kurda qebûl dike. Tim û dayim li hember Kurda şer dike. Li hember tim û dayim jikê Kurd hatiye bikaranîn li hember Kurda. Ev ev tiştê hinekî îro jî dibe. Kurd tim û dem tê bikaranîn li hember Kurda ji bo şerê bike. Dibê dibêje ger dê hebûna me îtîfaqek ger yek yek yekbûnek nav me de hebana dayim bi dibêje ger me hebûna îtîfaqek vêkira bigira me înqiyadek serokatî ke me zane hebana rewşenbîrî hebana Rûm û Ereb û Ecem temamî hemiya ji me dikir xulamî. Di vê dê de dibêje çi nû Kurd اتفاقی دقبا ده هوا یەکیتیک دەبا ده هەوانە ئەوە ناکێ کاری بوو کاری بوو دەولەتێک ئاوا بکەن. دوێ تەکمیل دکرمە دین و دەولەت. Tehsîl dikir me ilm û hikmet temyîz dibûn ji hev meqalat mumtaz dibûn xwedan kemalat. Di vê de de ev nake wextê ku tu kûr li vê meselê tê meyzênê tê meyzênê li hember kevnepe yanî kevneperestiya îslamê ya. Xanî dibîne ino bîne ku ev îslama ku hatiye necirandin Ev rengê helakê yê ku tê Kurd tê perwerdekirin piştî piştî ku ji malê weke dê ser distê dayika xwe perwerde dibê zimanê xwe distênê çîrok û helakê hemikê distênê bingeheke çê dibê diçê Quranê dixwînê ew Qurane helakê tiştekî dî xeyrî Quranê naxwînê dihêlê ku ew dûrî netewa xwe bi temametî bikevê. Kurmanc kurmanc ne pir ne pir bê kemal in ema yetîm û bê mecal in. Filcumle ne cahil û nezan in, belkî sefîl û bêxwedan in. Swêdê dibêje, Xanî dibêje dibê dibê ger ger dê hebûna me xwedanek, alîkaranek, letîfedanek, ilm û huner û û kemal û îz'an, şe'r û xezel û kitab û dîwan, ev cins bûbûna li ba wî me'mûl, ev neqid bûba li ba wî meqbûl, min ê dê alema kelamê mewzûn alî bikira li banî gerdûn bîna vê rihê Melayê Cezîrî tevî dixwînî dibêjê te yanî xanî dewletekê dixwazê ev dewleta ku dixwazê ne dewleteke ser bingeheke îslamî li gor li gor teqîda kevna teqlîd bi dewleteke îslamî dixwazê dewletekê dixwazê ku tê de tê de zanistî bi hemû rengê xwe pêş keve, milet tev bixwêne, ilm û hemû tişt bibe ji miletî ji milet tevê re. Lê bes bêje çi bikim ku qewî kesa di bazar nîne ji qişa qumaşî re xêredar. Dibêje em çi bêjin kes me guhdar nake. Ji vê yeka nake xanî vegereha ya dibêje te ez gelekî dirêj nakim ez bînim ku hûn jê acizin ji dirêjkirinê. Na bawer bike kêfa me tê va şerova dike em dixwazin kî li temaşevanê xwe jî guhdar bikin belê belê. Lê dibêje dibê riya xelasiyê riya xelasiyê ziman e. Divê ku Kurd Divê ku Kurd bi zimanê xwe bixwîne li ber zimanê Quranê. Ji vê yeka hinekî ewîna ewîna nûbihara biçûka nivîsandiye. Pirsek min ser vê heye kek doktor doktor hêja. Belê ku bena vê pirsê kak kaka bavê manî. Belê fermo. Bêje te şertê pêşî şertê pêşî gava ku ziman werê standardkirin werê parastin dewlet e. Bêguman. Avakirina dewletê ye. Avakirina dewletê ser bingeheke ziman tê avakirin. Ji vê kahinakê divê ku ziman werê veqetandin û divê dewlet werê avakirin. Lê dewlet çi ye? Dibêje bê ceng û cîdal û tehewur qet vî şixulî meke tesewur. Bi dewlet divê dewlet wilo ji ber xwe ve nayê bê ku çêgoktê ku hikûmeta Kurdistanê referendum çêkir 93 sedî çêkir dinya û alem hemû ya herî rast ew e. Ya herî rast ew e. Bê cîdal bê cilg û cîdal û te nevêçe tehewur qet vî tiştî neke tesewur. Divê ku xwe bavêje nav avê de malmê sobayî. Dewlet tiştê herî giring e ji netewê re ji bo standardkirina ziman ji bo hemû warê jiyanê. Dibêje pirsî vê guhdarka. Pirsî ji dinê min ev bi hikmet mehrê te çî gote min ko himmet. Hasil ku dina dina dinya bi şîr û ihsan teqsîr dibit ji bo insan na dibêje lew lewra ku cîhan wekî arûsa wê hikmî di destê şîrê rûsa. Belê, xweş ev. Ne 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 Putin ne Putin Rus li vê derê. Rus şûrê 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 taziya. Aha. Mebesta wê ew şûrê taziyê. Ha, vê çi taziya. Dibêje dibê dibêje mehra arûsê şûrê taziya. Kurd yani millet bê şûr nikarin bê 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 hêz û zanîn nikarin dewleta ava kin. Dibê lê eqd û eqd û sedeq û mehr û kabin lutf û kerem û eta û bexşîn. Ji xwe li vê derê meyzêna. Di vê dê de di cih de felsefa. Di felsefa navê çiya Tolstoy ya tesamuh û wanakê ya ku ser esasê wênakê Gandhi tilmêzînê welatê xwe parast kiriya azad kiriye ji stê Îngiltra yê ku Nelson Mandela yê ku Nemir Abdulselam Berzanî Qadî Mihemed hemû ser vê xetê ne. Hêja Mala Mistefa Berzanî dilmêzînê pirtirîn pirtirîn di vê ringê de ye. Yanî dewlet Dewlet divê ser esasê ser esasê mirovatiyê werê avakirin. Wextê ku wextê ku dewlet hurmeta mirovê negirê, hêzek hurmeta mirovekî negirê, ew nikarê civakeke civakeke adil, civakeke serrast avakê. Belê. Gelekî spas doktor. Bi rastî li vir hevalkî me Ebû Yûsif Cemo silav û rêz ji Qamişloyê. Dibê بكل أسف النت ضعيف الحلقة مهمة وغنية. Spas kek Ebû Yûsif em hêvîdar in ku enternet cem li Qamişlo rojeke ji roja xurt bibe hûn karibin xelekê me û xelekên dî hêja hûn bişopînin. Li vir sê tişt henin ez ê bixwînim ji hevala hevalê me Egîd Xelef Dibêje Can Dost pertûkek wî navê Mîrname ye, gelekî li ser felsefa Xanî rawestiyaye, yê kesê bixwaze felsefa Xanî baş nas bike kare pertûka ya hêja Can Dost hevalê me yê hêja Can Dost bixwîne ya bi navê Mîrname. Her wekî dî jî kek Mihemed Heme Koçer pirsekê dike dibê çima hûn bi erebî dinivîsînin ez jî karim bi erebî binivîsînim lê belê baş e ku yek bi kurdî binivîsîne. Bêguman kek Mihemed yanî em kesin kurd ku em xwedî li zimanê xwe dernekevin û em zimanê xwe nenivîsînin demek kin wê zimanê me here. Rast e em hemî bi zimanê kurdî em kes bi taybet ez û doktor em zimanê kurdî nivîsînin û em berhema çap dikin û berhemê me nayên firotin lê belê belek gerek mirov bêhêvî nemîne. Bêhêvî nemîne û karibe di pêşerojê de bêguman wê xelk li wan pertûka xwedî derkevin. Her wekî dî jî pirsek Fener Elî digot, Mişkilê ziman îro problemê zimanê kurdî çi nin, gelo ferheng hene an tune nin, gelo rexna kurdî heye an tune ye. Bi rastî ev ev mijar gelekî giring in. Di pêşerojê doktor xwe hazir bike me carekê li ser va mesela baş rawestin. Problemê ziman, ferhengê hatinin dirustkirin heta îro ro gelê baş in ji bo ziman, bes in ji bo ziman an hindik in. Her wekî dî jî rexna kurdî çima ne li gor asta rexna zimanên dîtir yê hawîrdorê bi kêmanî zimanê tirkî an farisî an erebî ye. Yanê kar ser va hawa gelekî bisekine. Te behsa buhara nûbuhara biçûkan kir doktor. Yani pertûk biçûk e û gotinên Kurdî danîn li hemberî zimanê Erebî Seydayê Xanî. Bêguman mebestek wî jî heye û bi taybet ji biçûkan re hatiye nivîsandin. Bêguman dîsa carek de Kesê ku bixwîne ji biçûkan re wa fêr bike û yekî mezin be jî. Dêmek ev pertûk ji bo her du kesan in ya ji bo kesên mezin an jî re û kesên biçûkan e. Erê navê biçûka buhara biçûkan e. Lê belê ez bawer im mebesta wî ev bû tu çawa vê meselê nivîsandina buhara biçûkan dinirxîne? Fermo. Xanî piştî ku dibîne yanî kesa de bazar kes lê guhdar nake dibîne ku çawa Tiştê ku tê nivîsandin kurdî nayêne nivîsandin. Dibînê ku çawa zarokên kurda perwerde dibin dûrî zimanê xwe dikevin, zimanê wan nakê winda dibe. Ji vê ka nakê ewîna dest pê kir got ku divê ku em divê ku em medrese mektebê zimanê kurdî çê bikin li hember li hember Quranê li hember xwendina dînî. Berî ku ez dest pê bikim ser vê nav biştexilin ez dixwazim bîranîna hêja mamostayê xwe yî hêja Rizo Osê bikim. Ji ber ku lêkolîna ku lêkolîna ku mamosta Rizo Osê kiriye ji nûbihara biçûka re yeke fundamental e, yeke yeke herî baş e. Dibêjim her maleke Kurd Lazim e ew lêkolîn li cem hebe yanî sê pelin ya çar pelên nivîsandîna ema heta dibêje bes yanî bihaya xweşik hate nivîsandin û bi rengekî gelekî gelekî profesyonal hate nivîsandin. Ez karim ê ku bixwaze e-maila xwe binivîsîne ez karim jê re bişînim jî. Dibêje Xanî wextê ku dibêje Xanî ji Kemalê bê Kemalî meydana Kemalê de dîtî xalê. Yanî ne ji qebîlî û xebîrî belkî ji teasub û eşîrî. Dibêje ji ber ku kes kurdî nanivîsêne belkî ne ji ne eno ez zanema ez insanekî çêkim lê bes ji ber ku ez tiştekî kurda nabînim. Dibe hasil ji înat eger ji bîdat ev bid'et kire xilafî mu'tad. Xilafî mu'tad ev nakê lazim e yek xeteke mezin deynê. Xilafî mu'tad inu ew îslama ew rengê bi sedê sala ê ku çêbûwa perdewkirina perdewerdikirina zaroka li gor bes ayetên Qur'anê ev nakê divê were şikandin, divê were divê were şikandin, divê ku li hember vê nakê xwendina zimanê Kurdî, xwendina elûmê dî jî kê bi Kurdî were nivîsandin. Ev a xîlafî mu'tad yanî. Bê safî şemirand vexwarî derdî ma nindê durî lisanê Kurdî. Bêje distê xwe distê xwe çi kiriye xwe teebandiya ji bo ku wan cewhera wan cewhera wan yaqûtên zimanê Kurdî de bêne ser maseyê yanî na. Înayê înayê nîzam û întîzamê kişayê cefa ji bo amê. Ez vî tiştî dinivîsênim ne ji bo mîr û axa û mala Ez ji bo ameta ji bo miletê Kurd tevaya temametî dinivîsênim. Da xelk nebêjin ku ekrad bê merîfet in bê esl û binyad. Enwaê mile enwaê milel xwedan kitêb in kurmanc tenê di bê hesêb in. Hem ehlê nezer nebê ku kurmanc eşq nekirine ji bo xwe armanc. Divê di de gotina eşq gotineke gelekî gelekî pêwist e. Gelekî gelekî maneke weteyeke pir kûr tê de ye. Ji ber ku di negotiye şerîet, negotiye îslam, negotiye demokrasiyet, negotiye tiştek, tiştekî wilo negotiye. Gotiye eşq. Ji ber ku di wê demê de di wê demê de nakokiyeke gelekî gelekî xurt neqeba îslama dewletê, îslama siyasî û rewşenbîrên ê ku ayetê Qur'anê bi rengekî dî dimeyzandin gelekî gelekî tevlevîke gelekî xurt heye. Em tev de zanin ku çawa İslamê ew dikuştin yani mesela Hellac Hellac kuştin distê wî ne her roj distekî wî jê distekî jê dikirin lingî jê dikirin yani şo ew ew kuştin ji ber ku ew wî nakê bi rengekî dî ayetê Qur'anê weke dibêje şirove dikirin. Ya yan jî ke Celaleddîn Rûmî ê Qewaid el-Eşq nivîsandine 40 Qewaid el-Eşq nivîsandine tê de gelekî gelekî nêzîkî felsefa felsefa tesamuhê ye dijî dêrê ye û dijî camiyê ye nêzîkî Mesîhe û nêzîkî rehê rehê İslamê ye yani felsefeke felsefeke insaniye mirovanetiyê di hundirê İslamê de tê de kuştin û ma kuştin nîne milet hemû wek hev in Xwedê Teala û ne wek hev çêkirine ji ber ji ber ku xwestiye hûn bigihine kemalê temametî em karin rokê rokê xelekekê ser vê çêkirin gelekî gelekî ferah ser bisekinin. Xanî Xanî ser vê meseleyê gelekî gelekî weke dibêje sekiniya. Dibêje dibêje ji paşî hemd û selewatan ev çend kelîme ne ji lugatan vê xistî Ehmedê Xanî navê buhara biçûka lê danî ne ji ber sahib rewaca belkî ji bon biçûkê kurmanca. Ew Xanî dest pê kiriya di zarok anîne bidine xwendin bidê xwendin di hucre di hucre çêkirine. Hucrek jê ya zimanê zimanê erebî ya Qur'anê ya ew yê karê navê nake weke ku hêja Rizê Osê navê xistiye hicra olî û ya dê ya 12 ilmin û zimanê Kurdî ya û hemû tiştê ku xanî gotiye ya hicra hicrê Kurdî. Hicrê Kurdî de helbet xanî felsefa xwe tev ji bo biçûka aniye gotinê gotinê gelekî gelekî besît sehel ji bo werna were naskirin vê her çî bi ilmê cehil kira mubeddel sifrê xwe wî kir bi zêr mukellel ê ku ê ku ilm bixwînî weke ku sifrê xwe weke ku hesinê xwe zêr bike yani dest pê kiriye heme divada de gelek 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 tişta ser ser adat û arfê Kurda ser. İnsaniyeta mirovaniyeta mirov çawa çê dibe çawa hemû tişt xwendinê ve girêdayiya ev xwendina hinakê nasname te ye gava ku tu bi zimanê xwe bixwînî. Divê ku tu zimanê dî jî zanibî da bikevê xidmeta zimanê te de. Da newê da nekevê dewsa zimanê te de. Ji vê ka nakê vê gotinê dibêje dibê yani dibêje xwe ku dibêje kurmanc zaroka dê xwendin wekî ji Qur'anê xelas bin. Divê wekî ji Qur'anê xelas bin lazim e li sewadê çavnas bin. Dibê ji vê ji vê qalibê Qur'anê derkevin da va ilmê dinyayê dî bixwînin. Ilmê dinyayê te dî dî bixwînin. Û te temametî gelek gelek tişta dibêje yani bravo deng nabe got nexwînê xwendin bingeha bingeha kêfxweşiyê ye xwendin û xwendin û xwendin û xwendin. Belê. Ev zaroka zarok da nexwendin. Lê bes li hember wî nake helbet şerî wî nake kirina û xwestina xwestina wî nake gelekî biêşênin. Dibêjin wextê mîr jê xeyîdiya pişta xwe dayê da wextê ku çûa dîwana wîna mîr pişta xwe dayê da xanî gotiyê da yani ev ev şirkata hurmeteke gelekî gelekî mezin ji min re ye. Ji ber serê 100% zanê ku ez ne ew kesê ku tadekê te bikim pişta xwe dê me. Her gelek hene ê ku dixwazin mîra bikujin, mîr pişta xwe nadine ti kesî, ne ku kesekî ku bi hewariya wî wiha hebe. Yani divê tê de divê tê de helbet weke dibêje Yani mebesta mîr guhert, mîr xicê xeyîdî bû lê berî wê mebest kir tiştekî pozîtîf ji aliyê xwe ve belê. Bes bes xanî helbet dijî mîr e yani dibêje Ew kek Ferhat wiha nivîsandibû gotibû gelkî niqda mîra dikir digot çima hûn nabin yek ji bo mesela kurdîtiyê û di wê demê de jî gelek îmarat hebûn digotin ji ber vî hawî. Seydayê Xanî ev hizir cem wî hebû. Erê ev nakê dibêje dibê yanî dibê mîr weke maran e. Yani dibê dibê manê de ye dibê mîr weke maran e cinsê maran e. Heta di wê gotinê de jî kê gotina şahmar kar tênê ew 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 weke dibê mîfa istora kurdî kevne ya ya xedirê ye yanî ya ya bêbaviyê ye. Di wê de de bi kar tênê dibêje ku sozê didin jî kê sozê xwe pêk nayênin û û û û yanî karin karin her kesî ji bo berjewendiyê xwe bavêjin. Doktor Êja dema me zû zû dişi gotine te xweş in û gelek heval jî pirsa dikin. Di pirsê me tenê manin em bigihên dawiya xeleka xwe. Ez dixwazim tu li vê çaxê bi kurdî bi kurtî tu wiha bêjî bersiva we bide. Lê berî wê kek Elî Osman nivîsandibû em mihtacî gelek qenatên kurdî nin ku mesela fêrkirina zimanê kurdî hebe. Kek Elî bêguman yanî me hewl dida ku em Jinek Kurd hebû mamoste bû dixwest dersa yanî waneyên zimanê Kurdî ser vê kanalê bide lê belê dema ku em ser axivîn bibûrîn meselak pedagogîsk e wext dema ku tu zaroka fêr bî zimanekî bike divê gelekî hayê te ji va mesele hebe mesele ne wilo hema ez ê bêjim A û B C û xelkê me zarokê xwe deynin ber vê kanalê û guhdar bikin fêr bibin la divê tiştekî gelekî pedagogîsk be meselak pisporî be meselak hayê wa ji vê fêrkirina zimanê kurdî bi vî rengî hebe yanî ne her kes kare zimanê kurdî bide fêrkirdin û bibe mamostê zimanê kurdî bi vê rehetiyê bêguman meselak pisporî ye. Wekî dijê kek Murad Kurmancî gelek lînk danîbûn vir. Ez bawer im lînkên fêrkirina zimanê Kurdî di ya Facebookê de. Ez hêvîdar im ku baş be û kesên ku ser dixebitin jî kesên pospor bin. Her wekî dijî gelek hêjan helbestvanên me, nivîskarên me derbasî kanalê bûn û silav û rêzê xwe ji me re nivîsîn. Silav û rêzê me ji bo hemî kesan. Xwişka Necah Hovek wekî dî jî kek Umran Elî helbestvanê me yê hêja û her wekî dî jî Sîrac Osman dostê me yê hêja yê Çapxana Zeman. Hemî silav û rêz bo we teva. Em hêvîdar in ku ev xelek bi dilê we be. Pirsa me ya berî dawî Doktor wexta em Seydayê Ehmedê Xanî deynin li hemberî an berhemên wî deynin li ber li hemberî berhemên Cezîrî an jî Elî Herîrî an jî Feqê Teyran ew bi çi taybetmendiya Seydayê Xanî di çi de ye? Yek karê ser çi bê ev taybetmendiya Seydayê Xaniyê ne wek Cezîriyê, ne wek Elî Herîriyê, ne wek Feqê Teyrayê. Fermo. Baş e, dema ku dema ku Cezîrî tê de tê de weke dibêje çêbûwa ne weke dema Xaniya. Wilo wilo jî dike ser hêja Cegerxwîn jî yanî. Ji vê kanakê me got şoreşeke û karekî gelekî pîroz e wextê got tu di wê behra îslamê de tu kurdî dinivîsênî. Cezîrî di warê avakirina helbestê de du kes lingê xwe lingî wî naxin. Yani helbestê wî nake heta dibêje bes xurt in. Lê bes helbestê wî nake gelekî gelekî di warê felsefî de jî hene, di warê tesewufê de hene, di warê vê meseleta eşqê de hene, meseleta sehîbûnê de gelekî weke dibêje di vê de balkêş e. Ema di warê netewî de tiştek tune ye. Lê bes dibêjin dibê belkî belkî kitêb newînakê winda bûbin behsa va tişta kiribin. Lê bes di kitêbê ku di destê me de belkî du car sê cara navê Kurdistan weke dibêje bi kar neaniya. Dê têkila Cezîrî bi mîr re heye, hevaltîk heye, mehjêkirin heye. Mesela wextê dibêje dibêje mîr dibê ey şahîn şahê muazzam heq negehdarê te bê sura inna fetehna dar û medarê te bê ne tenê Tebrîz û Kurdistan li ber hikmê te bên sed wekî şahên Xuristan di ser warê te bin. Lê di hundir wê îslamê de ye. Di hundir wê îslamê de ye. Yani mîr qebûl dike inu inu weke dibêje dewleta îslamî ve girêdaiya û ber ew dewleta îslamî bela bibe. Yani ev ev nakeye guhertina cidabûna nabeyna wa de ye. Xanî dixwaze ku dinyayê hemikî bixe kurdiyet û kurdiyetê îslamê bimeşênê. Ev yek. Ji vê ji vê yeka hinekê Yani mesela tasawufê bibûrî doktorê hêja. Mesela tasawufê li cem Seydayê Cezîrî û Elî Herîrî û Feqê Teyran xurttir bû ji cem Ehmedê Xanî. Mesela tasawufê cem Ehmedê Xanî kêmtir bû, mesela netewî gelektir bû. Erê, erê mesela te ji ber ku Cezîrî bi xwe mamostayê Xanî ye. Di warê tasawufê de Waya di warê tesewufê de mamostayê wî ye. Di warê avakirina helbestê de jî dike mamostayê wî ye. Lê lê bes lê bes xanî xanî weke dibêjî şoreşeke netewî ye. Xanî şoreşeke netewî ye. Di vê de berdewama xanî cegerxwîn e. Ema berdewama xanî cegerxwîn e û û xweyîbûn e. Ev e berdewama xanî. Tevlî inu mesela 300 sal navbeyna wa de hene. Lê bes helbet felsefa felsefa cegerxwîn wana ki tev de girêdaye li gor wextê ku tê de çêbûwa. Lê bes Xanî li wê dê de cegerxwîn ji der û dora xwe standiye. Ema Xanî nû çêkiriye ev tişteyana. Yani ferqeke mezin ferqeke mezin heye di vê dê de. Mesela ez ser tiştekî bêjim Îmadeddîn çi dibêje? Ew jî ki yek Îmadeddîn ev jî ki helbestvanekî pir mezin e di dema Xanî de ye. Hem bi farisî dinivîsênê, hem bi erebî dinivîsênê. Divê wilo dibêje, dibê di baxê lefz û manayê şoxê min ser wê azad e. Ji cimla û ji înşayê min lewha dil nema sad e. Dibêje, dibêje di nivîsandinê de Serwê azad yanî darê darê ku herî bilind diçin. Helbesta min herî bilind in. Û tiştek nemaye ku min ser nenivîsandiye. Ji xeybê re û neqidayê li bêlê bes tim û daîm di mêjiyê min de heye ku Şêx Ehmed me ustad e. Ehmedê Xanî mamostayê me ye. Belê ustadê wayî belê. Yani dilê xuya kirin inu Xanî di wê demê de hatiye sefê pêşî. Di nav nivîskara de di wê dema xwe de belê. Doktorê hêja te behsa olê kir, mesela olê li cem Seydayê Xanî û felsefa wî de. Gelo heger em bêjin rola olê di felsefa Xanî de çi bû? Xanî her wekî din jî we got te anî ziman, te got hinek cara li ser zerediştiyê rawestiyayê û li ser yêzîdîtiyê. Çi berhem derbarî vê meseleyê henin? Çawa bi çi rengî ev anînin ziman? Yek jê ev ne di kitêba Eqîdet Îman de, di kitêba Eqîdet Îman de ew xwe têkiliya xwe bi temametî têkiliya xwe bi Xwedê Teala re û felsefa wî nake bi weke dibêje di Îslamê de ew şek tê de heye na. Herê dibêjin jikê belkî yani ew meseleta hatma wî nake Şamê Şamê û û heya wî nake ji Meerrî û felsefa şekê wa nake ya ku heyî di wê demê de û û hikûmeta gelekî şerê wê dikir Îslamê şerê wê dikir gotin ev na zendîqin û ê got dane kuştin dane kuştin ê got çîk dikirin lê bes xanî ew wî nake tim û daîm ketiya ketiya danûstandinê de guftûgûyê de bi Xwedê Teala re yek jê yani ez ê ez ê helbest ez ê helbesta wî nake ji we re bînim. Ber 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 ser meseleta ser meseleta ser meseleta zerdeştîzmê û û êzîdiyetê belî di ev meseleta meseleta rojê gelekî bi kar aniya. Yani mesela wextê ku mem dimirê diçê ser dilovaniya Xwedê ew rihê wî nake diçê cem rojê. Dibê rihê wî dînokî dînokî giha cem rojê. Ya dî jî ke meseleta meseleta nûr û narî meseleta agir û agir û axê û avê vê meseleta di hundirwê felsefa zerdeştîzmê de û êzîdiyetê de ew wê nake di nav kitêbê di nav kitêbê wî de di nav helbestê wî de xweşik berhemê wî de xweşik tê tê bikaranîn yanî. Tê tê dîtin. Ji vê ji vê yekê ji vê yekê Xanî dimeyzêne Xanî dimeyzêne ku zimanê Kurdî heme aliya digêne hevdu. Wextê ku tu derbasî eşqê dibê, derbasî eşqê dibê, heme ol dibine weke hev. İnsan insan Xwedê Teala çêkiriye divê hicê bike. Got hicê bike nêzîkaya Xwedê Xwedê dibê tu çê ser kemala Xwedê de. Ya va got şerê wê bike tu dibê tu dikevê cehennemê de tu çê dijî Xwedê Teala. Yani bi temametî wextê ku em karin ser vê meselê xweşik bisekinin û gelekî gelekî ez naxwazim di du gotina de bi rastî bêjim ji ber ku meseleke gelekî gelekî kûr e û dûr e. Dibêje Xwedê Teala bi seriya felekan ling te li dik te gavek. Yani wilo tu mezin î ji vê dê heta merîx gavek e ji te re. Fexra melekan ji te silavek. Yani melek dixwaze bes silavekê lêkê. Ewil ji bo çi dame tazîm. Ewil te ji bo çi dame tazîm. Danî li ser me taca tekrîm. Yek rûne li nik te kifir û îman. Yek şûne li nik te xild û nîran. Herçî te ji bo me kir îrade yek zirre me lê nekir ziyade. Ger kafir û ger gunehkar bilcumle ji te omîdekar, omîdewar. Te têk ve bi şebaeta xwe xas ke, vê kire ji agirê xwe xilas ke. Yani te kesekî wilo mezin î û tu kesekî wilo gelekî gelekî ji hemû tiştê digayê mestirî. Û û heqasî çi yekê cem te yek kafir bê yan yan yek misilman bê çi ye? Li cem te yek agir çi ye û av çi ye? Tu wilo mezin î, tu wilo gelekî çi yekê. Ka mehemika bide şebaeta xwe bavêje xwe ji wî agirî xilas ke yanî çi mesele ta te û agir e yanî. Yani mesela ev ev yek yek ji yek ji ji weke dibêje nîqaşa wî nake bi Xwedê re ya di dua dibêje nûrî tu di husnê rûyê dildar narî tu di qelbê aşiqzar şem'î tu yanî tev gotinên zerdeştîzm û êzîdîzmê ya. Êzîdiyet ew nasnama kurdiyetê ya. Êzîdiyet Êzîdiyet di dema ku weke mesela em bêjin şaristaniya miletê Kurd li hember li hember felsefa Îgrîqî wanakê tev de bê êzîdîzmê derketiye. Bê ola êzîdiyetê derketiye. Bûneketina munaqeşeyê de û ev qas tiştê ku çêkirine cara pêşî gotina yê ez da xwe da. Yani yê ez da xwe cara pêşî gotine xweda tenê heye li hember gelek xweda. Ev nakê bûwe bingeha derketina zerdeştîzmê û mesela agira û xêr heye û şer heye û temametî ev tiştê enakê êgo çêbûne. Di vê dê de ev nakê tu di hundir wê helbestê xanî de weke dibêje tu besimatê wan nakê tu dibînê. Ev nakê di hundir wê miletê Kurd de ye jî heta weke îro Kurd dibêjin vê rojê, Kurd dibêjin vî agirî, Kurd dibêjin yani ev di hundir wê çi ge û dibire em bi xwe herêma me wanakê ne zû de misilman bûne yanî. Belê. Ne zû de misilman bûne yanî. A. Gelekî spas doktor. Em hatin dawiya xeleka xwe lê belê wilo tiştek bala min dikişîne. Yani ji dema Seydayê Xanî û heta Seydayê Cegerxwîn û heta îro ro her dem yani em wek kesên rewşenbîr ban dikin bela yekîtiya Kurda çêbibe bela hêzên me yê siyasî bigihên hev da ku em karibin bi taybetî ana demek nazik yani eger em bêjin Rojavayê Kurdistan derbas dibe û fersendeke yani derfetek gelekî mezin e ji bo Kurdê me karibin tişkî qezenc netewî qezenc bikin lê mixabin ev mesela partîtî û tevgera siyasî ne li hev in. Tu çi dibêjî di vî warî de? Heta îro ro ew şîretê Seydayê Xanî û şîretê Seydayê Cegerxwîn nexistine serê xwe û hîn jî her yek jî bi alîkê bi dişe. Ka wek tu wek rewşenbîrekî û dektorekî tu çi dibêjî ji vê tevgerê re? Helbet Cegerxwîn nuqteyê ku dibêje, Cegerxwîn Kurd Kurmancî dibêje yanî şêxa bikujin mala pelêxin dilêxin lêxin xaynê mezin mala wî şêxin. Yanî şerekî hember li hember olê dike ji ber ku dibînî ku ol dijminê herî mezin e ji bo avakirina dewleta Kurdî. Ya ya dî dixtê ku dibêje şêxê min destê te êdî maçî nakim êdî besa kavil û wêran te hişt nika serayê û medresa şêxê min meycel Ewropa wan hesin birin jor em bi xişt û def û dîlan paşve çûn tev mane gor ev xişt û def û dîlan ew sofiyê ku dihatin cem melê didan. Cegerxwîn Kurd Kurmancî dibêje yanî na bê bê ku felsefê çêke bê ku herê eşq û maeşq dibêje ema xanî ne vî tiştî dibêje hundir wê İslamî de jî kê divê şoreşek çêbibe. Yani ew şoreşa eşqê ya ku me behs kirî, şoreşa guhertina wî qelbê necirandî yê ku di xidmeta dewletên dagirker ê Kurdistan de, ê welata de divê ev şoreşek di hundir wê de jî çêbibe. Ev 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 nakê Cegerxwîn ji medresa Xanî tê, ji medresa Xanî tê. Lê dewleta Kurdî, dewleta Kurdî ew nakê divê ku armanca her rewşenbîrê Kurd bê ji ber dewlet hemû tiştî tênê. Standardkirina ziman tênê, hemû tiştê dinyayê tênê, mafê te tênê, hunera te diparêze, hemû tiştê. Dûvre tu dixwazê bibê yek bi gelê dî re dikarê bibê yek, dikarê hidûdê xwe, sinorê xwe vekê. Ema pêşî divê tu dewlet bê. Ji vê ka nakê, ji vê ka nakê divê ku her kesekî Kurdî rewşenbîr, çi kesê ku dijî dewleta Kurdî li kûja li dera ku çê bibê bisekinê, zanibê ku ev ev siyaseta dijminê miletê Kurd e. Kesê ku dijî terefekî kê ku sistêmeke Kurdîtî ava kiriye da bi ser dewletê de çê şerê wê nakê bike ev zilamê dijmin in. Ev siyaseta dijmin a. Dijmin tim û daîm Kurd kar anîna li hember Kurda. Çeger Davê çiya Xanî vî tiştê dibêje tim bêtîfaq in. Lê bes ferqek heye tu ji nezanî bike yan jî ke weke dibêje tu werê bikaranîn bi pera ya weke dûr ji me de emalet be yanî. Na yanî Qazî Mihemed wextê ku dibêje te riya xilasiyê zanîne na. Helbet ev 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 nake ji ji medresa ji medresa xanî nehatiye. Tan wextê ku ew îmaret ava kiriye û ber dewleta Osmanî mij medresa xanî derkewte kirina perwerde kirina wa kesê ku şagirtiyê xanî piştî wê Celadet Bedirxan roleke gelekî gelekî mezin meşandiye bi ja bi Frensî re yanî dîbaca dîbaca xanî wergerandina Frensî yanî Belê spas doktor wek got interneta te zeîf dibe bi me yani dengê te qut dibe. Bedirxanî weke ku eyn. Eyn Mîr Bedirxan naje kitêba xanî û bixwînî weke wê bikê. Başê ne heme netewe dindireyê mara xwe de xistine yek. Rêda Êzîdiya, rêda Lavya Çef Siryaniya, rêda Cihûwa, rêda Ermeniya hemika dindirwê dewleta Osmanî de îmareteke dî çêkir. Ji vê hinakê xanî rola hinakê gelekî gelekî mezin e û divê ku em hajê hebin û tu sax heke tu dixwaze ku em bisekinin li vê derê. Wey tu saxtir na di dema dawî de wek internet cem te zeîf dibû lawaz dibû û qut dibû û heta kek Ridwan Caro jî nivîsan deng tê birîn hin cara. Silav û rêz ji bo te jî Yusra Xan tu dawiya xelekê tu giya me baş e ew jî spas gelekî ji bo hebûna te û her wekî din jî Memo Zîn Botanî silav û rêz ji bo te jî. Spas gelekî dektorê hêja bi rastî wek ku ev saet û nîvek û 5 deqe em bi hev re nin. Gelek tiştên balkêş te anîn ziman û her wekî din jî wek ku me got gelek tişt xal henin bi xelekekê tenê naqede. û ez bawerim me yanî bi piraniya komentarê kesê ji me re nivîsan me ber bi çav stendin û me hin bersiva wa dan kek Mihemed xwe xeyî dandî Mihemed Heme Koçer dibêje ez ê hemî komentarê xwe bimihînim ege hûn bersiva min nedin ez bawerim zêdî carekê me navî yanî ziman me bersiva wî da lê mixabin kek Mihemed yanî xelek ji bo mêvanê em wek bêjer jî yanî pirsê me henin em jê dikin û hin cara jî em pirsên temaşevanan ber bi çav distînin û îro ez bawerim texsîr nekir min gelkî guh da we û ez hêvîdar im ev xelek bi dilê we bû û dektorê hêja jî tiştin baş anîn ziman. Heta xelekekî dî dektor spas ji bo hebûna te carek di û spas ji bo hemî temaşevanan û heta xelekekî dî hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û şev baş. Şev baş. Silav ji bo.